مسرور بارزانی رادگهینه پێویستە حکوومەتە عێراقی ئەرکێن خوێن دەستوری هەمبەری کوردستانê بجه بینی. سێسەد و هەشتێ و نەه کەسên دی لە هەرێما کوردستانê تووشی ڤایرۆسê کۆرۆنایê بوون. 23 canê خدا. ایران همونطوری که گفته شده و سیاست قطعی ما هم هست. وەزارەتا دەرڤە ئیرانê dibêjît bikuje serekê Mehsen Fexrîzade İsraîl û bizava zayûnîzme. İran tola bikujê xwe hel dide. Êvar Başêjan, îman derbas digel heweye. Mesrûr Barzanî radgehîne pêwîst e hikûmeta federal maf û şayisteyên darayên Herêma Kurdistanê dabîn bike. Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihan. Kurdistanê hemû erk û pabendiyên xwe bû gihiştin bi rêkeftinê li ser binemayê destûrî bicih kirine. Pêwîst e hikûmeta Iraqê jî erkên xwe bicih bîne. Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî digel wezîrê dewletê bû karûbarên rojhelata navîn û Bakurê Efrîqiya û wezîrê hêzên çekdar James Heppî balyozê Brîtanya li Iraqê danûstandin derbarê pêşxistina zêdetir peywendiyên di navbera Herêma Kurdistanê û Brîtanya kirin. Şanda Brîtanya amaje kir. Xelkê Brîtanya birês lê rola qehremanaya hêzên pêşmergeyî di rûbirûbûna terûrê da dinêre. Şanda Wezariya Brîtanya amadeya welatê xwe bû bihêzkirina hemahengî û peywendiyên Brîtanya digel Herêma Kurdistanê di hemû waran da derbirî. Bi taybet duwarên bazirganî û pêşdexistina we berhênana Brîtanî li Herêma Kurdistanê. Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ji bilî spasiya helwîsta dûstana Brîtanya ronî xiste ser peywendiyên di navbera Herêma Kurdistanê û hikûmeta federal û tekeskir. Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemû erk û pabendiyên xwe bû gihiştin bi rêkeftinê li ser binemayê destûrê bicih kirine. Pêwîst e hikûmeta federal erkên xwe bicih bîne û maf û şayisteyên darayên Herêma Kurdistanê dabîn bike. Peyvdarê fermandeya operasyonên hevbeşên Iraqê Tehsîn Xefacî rêkeftina di navbera hikûmeta federal û hikûmeta Herêma Kurdistanê li ser asayîkirina rewşa Şingalê bi giring dizane û got. Wan dest bi cihkirina qûnaxên rêkeftinê kirine. Hêzên ser bi hikûmeta federal li Şingalê belav bûne, hemû hêzên dî dest bi vekşandinê kirine. Tehsîn Xefacî û Kurdistan 24 got jî. Asayîkirina rewşa Şingalê pêngeveke baş e bû vegera awareyan û avedankirina Şingalê. الحقيقة اليوم احنا لڕاستیدا ئەمڕۆ بەرهەمی ئەو ڕێکەوتنە دەچنینەوە کە لە نێوان حکوومەتی فدرالی و هەرێمی کوردستان واژۆ کراوە. دەستمان بە قۆناغەکانی جێبەجێکردنی کردووە. بەڕای ئێمە ئەم ڕێکەوتنە سەرکەوت و گرنگە. جۆرێک لە کارکردنی پێکەوەییە لە نێوان ئێمە و حکوومەتی هەرێم. ئەمڕۆ هێزەکانی سەر بە حکوومەتی فدرالی دەستیان بە بڵاوبوونەوە لە شنگال کردووە و سەرجەم هێزەکانی دیکە دەستیان بە کشانەوە کردووە. ئەمەش ڕێگا خۆش دەکات بۆ گەڕانەوەی ئاوارەکان و هەڵگرتنەوەی پاشماوەی مین و تەقەمەنیەکان و ئاوەدانکردنەوەی شنگال. Evrûkiya hêzên Yevşê hemû baregehên têda bûn li Şingalê çol dikin. Nûçegihanê Kurdistan 24 li Şingalê got, ev rûdawî muhleta çolkirina baregehên hêz û grûpên çekdar e li nava Şingalê. Hêzên Yevşên ser bi PKK dest bi valakirina baregehên têda bûn dike. Nûçegihanê me got jî fermandeya operasyonên neynewa bi hêz û alavên serbazî, zirîpûş û debaveyan gihiştina nava Şingalê. Çar lîwayên polîsên federal li senterê bajar û hemû nehiyên bi ser Şingalê bicih bûne. Biryara fewcayeke artêşa Iraqê li navçeyên di navbera Şilû heya Eyn Şebabîk biparêzin. Fewca dû jî navçeyên di navbera Şilû heya Herdan diparêzin. Dikevin nav rewşa tendurustiya Herêma Kurdistanê 389 kesên dî li Kurdistanê tûşî vayrosê koronayê bûne, 23 tûjbûyan jî canê xwe daye. Wezareta Tendurustiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihan di nava 24 demjimêrên borî da 389 kesên dî tûşî vayrosê koronayê bûne, tûjbû herî zêde li dihokê ne, 23 tûjbûyên vayrosê canê xwe daye, 10 li Silêmaniyê ne, 5 li Hewlêrê, 5 li Duhokê. Li her yek ji Helepçe û Germiyan û Raperîn tûjbûyekê canê xwe daye. Her wiha
325 توشبوو چارەسەر بوونە هەری زێدە لە هەولێرێ چارەسەر بوونە تانها 9,005 کەس لە هەرێما کوردستانê تووشی ڤایرۆسێ کۆڕۆنایە بوونە 6,600